Sorunları var, sorunların tümünün farkındayız. CHP با armanca ku ji Kurdan zêdetir dengan bigire bû sê rojan li wanê xebatên hilbijartinê birêve bir. Siyasetmedarên CHP guhê xwedan welatiyan û behsa kar û xebat û plan û bernameyên hilbijartinê kirin. Cîgirê Serokê Giştî CHP Oğuzkan Salıcı got ew ne li dijî çareserkirina pirsgirêka Kurdin. Biz Kürt sorunun çözülmesine karşı değiliz. Armanca me ew e ku em pirsgirêka Kurd di çarçoveya Yekîtiya Tirkiyeyê de di parlamentoyê de bi rêbazên demokratîk çareser bikin. Em bi biryarin ku pirsgirêka Kurd çareser bikin. Heger welatiyên me piştgiriya me bikin, em ê vê meseleyê çareser bikin. Em naxwazin ti kesê bixapînin. Em bikarin çi bikin, em ê vê bêjin. Li gorî daxuyaniyên rayadarên CHP gelek eşîrên Kurdan ku berê piştgiriya AK Partiyê dikirin niha piştgiriya CHP dikin. Di 148 şaredarên CHP li wanê geriyan û ji bo CHP daxwaza piştgiriyê kirin. Serokê Şaredariya Navçeya Kadıköy ya Stenbolê Şerdir Odabaşı ku eslê xwe Kurdekî ji Diyarbekirê got ew dixwazin li Tirkiyeyê serdestiya demokrasî, azadî, dadwerî û wekeviyê cîbicî bikin. Biz bu ülkede özgürlükleri, biz bu ülkede demokrasiyi, biz bu ülkede hukuku, Armanca me ew e ku em li vî welatî serdestiya azadî, wekevî û demokrasiyê cîbicî bikin. Pêwîst nake ku em ji nû ve Amerîkayê kevş bikin. Pirsgirêk diyar e û riya çareserkirinê jî diyar e. Van'ın bizim açımızdan özelliği bir belediye başkanımızın biri olmamız. CHP partiyeke ku ji beriya 98 salan hatiye damezrandin. Di vê pêvajûyê de ji ber heng kiryarên wê hem rayadarên AK Partiyê hem jî hin welatî rexneyan li CHP digirin. Parlamenterê AK Partiya yê wanê Abdulahed Arwas rexneyan li siyaseta berê û nihaya CHP digire û dibêje CHP sebeba pirsgirêka Kurd e û tiştekî ku CHP bide Kurdan tune ye. Ser postê Kurda tiştekî datinîn wê dikirin. Feqet Tayyip Erdoğan sala 2015 de hate Diyarbekirê gazî şivan perwer kir, gazî Kak Mesûd Barzanî kir, gazî şairê Kurda kir, gazî meznê Kurda kirin gotin ki vî meselê ev mesela hanê ez ê hel bikim. Tarîxa CHP tu dinherî qetliama Kurda têda heye, zilma Kurda têda heye, perîşaniya Kurda têda heye û ez zimanê Kurdîtî qedexembûna wî di tarîxa CHP de heye. Li gorî gotinên rayadarên CHP di nav Kurdan de roj bi roj rêjeya dengên wan zêdetir dibin. Lêbelê rêveberê navenda xebatên Kurd Reha Rohavioğlu dibêje Kurd hêjî CHP di mijara çareserkirina meseleya Kurd de hazir û bihêz nabînin. Di nav Kurdan da em bêjin alaqeyek an jî raydayînek di nav Kurda da zêde dibe. Lê em bêjin mesele çareserkirina pirsgirêka Kurd di wir de hin CHP hazır û xurt nabînin. Dibên ku divê CHP xwe xurttir bike, hazirtir bike. Rayadarên CHP amaca dikin dê bi hevkariya Kurdan di hilbijartinên 2023 de AK Partiyê ji desthilatdariyê bêxin û dê ew bibin desthilatdar. Rayadarên AK Partiyê jî dibêjin wan gelek pirsgirêk çareser kirine û dê pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên aborî jî dîsa ew çareser bikin. Welatî jî dê gotina xwe ya dawiyê di hilbijartinên 2023 de bêjin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Wan.